Destûra Xwedê û Tawsî Melek çax û saxiya baş be gelê guhdar û temaşevanên çapel medyayên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatin birêz Brahîm Serokê Civaka Akademîkarên Êzidiya ya Almanya. Spas dikim ke ku ku we wextê xwe ji bo me vê hevpeyvînê de di çapel medyayê de veqetand. Ez ê niha hêvî bikim tu kerem bikî tu jî pêşin silav û kurtenasîna xwe tevî xebatê xwe bi temaşevan û guhdarê me bidî naskirin ser çava re dike. Gelek spas sihet xweş birayê Kemal berî her tiştî siheta te û ya çarpel medya xweş ku ev îmkan û derfet we da me ku karibin îro bi hev re vê guftûgoyê minaqşê bikin. Navê min Îbrahîm Kuş, ez li herêma Bîlefertê li bajarê Vertayê li vê dê dijîm. Dema niha de Serokatiya Civaka Akademîkarên Êzidî bi Kurta nav giya dikim. Di salê 94 de heta teqrîben 98 de yekemîn civaka xwendevanên Êzidî hengî me damezrand. Piştî civaka xwendevanên Êzidî ya re hêdî di sala 2012 de me giya damezrand. Ez şexsê xwe me li Bîlefertê min sosyolojî xwendiya. Beşa sosyolojiyê û her wiha 25 sala di karê xwe yê şexsî jî de karsaz im. Li vê derê ez karê karsaziyê dikim. Piştî damezrandina GEA di sala 2012 de vaya sala ku bê GEA ê 15 saliya xwe yê bikeve jiyanê de. Hêdî gelek akademîsyanên me yên ku şikir ji Xwedê hin û hin û zêde dibin teblîgiya dibin. Gelek spas saet xweş İbrahim te çava rahatî. Em wisa serbilind in ku camêrê weke we jî wextê xwe dine me tên kerem dikin armanc û projeyê xwe bi me re parve bikin. Ez hêvî ji temaşevan û guhdarên çarpel medyayê dikim. Hûn jî rexne û peyamên xwe yên li ser mijarê wekî gekê me İbrahim Koç da naskirin civaknaseke û serokê civaka akademîkarên Êzidiyan dikare gelek pirs û bersivê we werin û em hêvî dikin ew jî di nav mijarê de bin. Her wisa rexne jî hebin, silavê we hebin, em ê kêxweş bibin ku hûn tevlî me bibin û em hev û din re dikaribin vê bernameyê wekî kekê me gotiye em pev re geş bikin. Ez pirsa xwe yê di du em wisa bikim kekê İbrahim GEA di cîhanê de wek mezintirîn rêxistina akademîkarên Êzdî kîjan berpirsyarî hildigire ser xwe? GEA wek em got sala 2012 de wextê ku hat damezrandin fokusa GEA hê hingî jî destûra xwe da diyar dikir û heta roja îro jî wê dişopîne. Em hemû çik wextê ku em ji welatê xwe em hatin diasporayê taybetî wextê ku em hatin Almanyayê li gundê ku em me jiyan tê de dikir ha li herêma Batmanê bê ha li ya Diyarbekirê bê ha em bêjin li ya Şirnaqê bê ya Mêrdînê bê ya Urfayê bê her ku derê ma jiyan dikir em Êzidî mixabin li wê derê hebkî ji xwendinê xwendekariyê de em dûr bûn, îmkan û derfetê me belkî wilo nebûn, îmkan û derfet ji me re nehatin naskirin. Em hatin diasporayê û li vê derê hêdî hino hino Êzidî tevlî xwendevantiyê bûn, hêdî êk unîversîte xelas kirîn çêbûn. Wê ve girêdayê hêdî di sala 2012 giya xwe damezrand. Ji ber sedema wê çi bû? Me got di dîrokê de heta niha her tim û daîm ê xeyrî Êzîdiya ser Êzîdiya nivîsîn. Dîrok û tarîxa Êzîdiya ne bi destê Êzîdiya hatiye nivîsandin. Her em çiqasê îro ev wek Êzîdiya em bêjin em bê di dîrokê de ev û ev nivîsandin ser me heye gerek em vê jî zanibin ku ew dîroka ku hatine nivîsandin ne bi destê Êzîdiya hatiye nivîsandin. Heta em karin bêjin gelek tiştê ku hatîn nivîsandin jî bi zaneyî bi zaneyî ne ji bo xêra Êzidiya jî hatiya nivîsandin. Li vê derê li Almanyayê ev îmkan çêbû, yanî niha bi hezaran her şiklên akademîsyanên Êzidiya çêbûne, textorê me hene, her şiklê textora hene, her şiklê aboqata ê hiqûqnasa hene, em bêjin ê mihendiza ê nezyara hene. Yanî her bêşê de Êzidî hêdî cih girtine. Êdî me got me got madem kî em xwazin ji bo pêşeroja xwe de, ji bo hebûna xwe em bingehkekê deynin, hêdî vê got em dîroka xwe, hebûna xwe û pêşeroja xwe em bi destê xwe binivîsin. Heşîn birayê Kemal gotineke Alman Almana heye gotinek gelekî xweş e. Bê êgo binivîsê dimînê. Em jî di civakekê de hêdî em dijîn li welêta dîsa em civak civakekê de em ma jiyan dikir em girt em yan civakeka girtî bû em di gundê xwe de em nav xwe de bûn kesî xerîb nav me de tune bû me karîbû dîsa îdara xwe kiribû lê li vê derê em hatina nav civakeka sereke ew civaka sereke hêdî tesîra xwe li ser me dike. Ji ber ku tesîra xwe li ser me dike, em jî em mecbûr in bi hebûna xwe, em taybetmendiyê xwe em binivîsin ji bo ku em karin bimînin, ji bo em em pêşerojê de em bimînin. Saet xweş pirsa min a dinê ew bûna keke Birahîm yanê min ê pirsiya cudayiya gêya ji ya sazî û rêxistinê êzdiyayê din te hinekî bas kir ji kerema xwe çi ne yanê wekî te kerem kirî. Niha bêtirî 100 komel û saziyên Êziya li Almanya çêbûne û her komel û mal jî di dîtina me de pêwîstiya xwe heye, taybetmendiya xwe ye û ji bo civakê jî bêguman rol û fonksiyona xwe jî de lîzê. Di wextê ku em cudebûnê em ew bikin, her komel û malê li vê derê mîsal Heyd û Erefatê me hene, pîrozbahiyê me hene, çaxên rojiyê me hene, şahiyê me çêdibin, bêguman di nav di jiyanê de şîn jî xwezayîkeka bi kar tînin û li wê derê dihêlin ku Êzidî karibin bê ba hev. Lê taybetmendiya Gêya jî em di wê dê de dibînin ku Gêya hêdî bêtir ser Êzidî û Êzidayê lêkolîna bike û em di unîversîteyên Almanya jî de û yê ji derva Almanya jî de em dibînin Hêdî têma Êzidî ya têmeka gelkê aktuel a. Em wek gêya jî wê ser xwe dibînin ku em em bêtir lêkolînê li ser Êzidiya em karibin çêkin û bêtir jî Êzidayiyê bidin naskirin. Saet xweş ew dîsa berdewama pirsekê bû min ê bigota giya pêşxistina lêkolîn û êzdiyatiyê de heta niha çi rol leyîstiye te jî kerem kir niha piçek. Çiqasî serkeftî bû yanî ew gotinê ku meriv dibêje cudê ye û meriv di kiryarê de çiqas serkeftî bûye dikaribî hinek mînakê wisa hene li nav we de di xebatê we de. Niha li nav geya de misal em serê du salan konferansan çêdikin. Ev heft konferans ez bawer dikim çêbûne heta niha ku geya ji wextê damezrandinê xwe de çêkiriye. Ew konferans jî Yanî taybetmendiyê xwe hebûn û pîsporê ku li dinyayê de naskirî ma tevlî konferansê ma kir. Ew konferans ji civakê jî re ma vekirî hiştin, civaka me jî ya tevlî bû û bi wî şiklî ve gelek pirtûk û gelek nivîstin li şiqê geya jî ve hatine ew kirinê. Mîsal wek mîsal ez bêjim pirtûka ya Profesor Doktor Şefîk Tagay û ya biraderê me Serhat Ortaç ku nivîsîn li wê dê de gelek tişt li ser Êzidayê li wê dê hatiya zimên. Wer wekî din jî konferans band ma çêkirin û em di unîversîta de û her wiha deverê ku ê belediyê de ê hikûmetê de wextê ku pêwîstî hebê û bakin me em li wê derê li ser Êzidiya Yani em ewa didin, têma em konferansa didin. Belê spas dikim Gek Birahîm. Tam di vir de jî pirseka min hebû. Gek Birahîm tu zanî yanî giya dizane nasnama êzdiyatiyê qedîm e yanî ji kem de heye û te qala qala konferansa kir çima we li Hannoverê pêwîst dît ku li ser nasnameyeke nû niqaş bikin yanî armanca we bi vê nasnameya nû çi bû yanî hûn dawiyê de dawiya wê konferansê de ji bo pêşeroja civaka Êzidî gihîştine kîjan armanca? Niha konferansa ma Hannoverê rasta taybetî li ser nasnamê bû, nasnama Êzdayiyê bû lê ne wê ve girêdayî ku em bêjin em nasnamakeke Êzdiya nû em dixwazin derêxin holê. Li vê derê me got gerek minaqşa bê serbestkirin ji ku cihil û ciwanê ku li vê derê li Almanyayê mezin bûyîn an jî li vê derê hatên dinyayê bê guman perçakek ji nasnama wan jî jiyana wan a vê derê ya. Yek hêdî yanî nasnama ku tu bêjî nasnama ku 100% vî şikliye û ev nasnama ji bo Êzdiya hemiçka derbas dibê ew ji xwe tune ye. Mîsal Êzdiyê me ku ji Iraqê bêguman nasnama ku wan Êzdayê ha lê bandora jiyana wan a der û dorê li Iraqê ya jî ê li Sûriyê ya jî ê li Tirkiyê jiyan dike. Êzdiyê me yê Qafqasyayê Yanî bandorek li ser nasnama wan jî heye. Lê hedefa me jî û daxwaza me jî ew e ku em li wê derê nasnama xwe heyî ya bingehînê em qewîn bikin. Wextê ku li vê derê li Almanya mîsal ez li vê dê mezin bûm, sosyalîzasyona min li vê dê çêbû. Ez wextê ku em nasnameyê em wek bi ziman û çand û kulturê û olê ve em girêdin, wî çaxî Li vê de jî mîsal mirov helmê zimankekî ew ji hêdî derbas dibe perçak bê perçak nasnama a yekê însanî lê armanc û hedefa me qewînkirina nasnama ma êstayî ye ya bingehîna yanî îdentîtêt identitya ma ya êzdî ya ez bawer bikim Di wê ve girêdayê êzdî em karin hemiçka bigînin ve ji ber ku tiştin perçanin ji nasnama me hena ji bo êzdî tu ji ku da dinyayê hatibê û êzdî wa êzdî em heva girê didê. Yanî zimana, çanda, kultura û ola ev tişt bingehîn e. Yanî êzdiyê li ku dera dinyayê jiyan bikin ev tiştê bingehîn pêşerojê de gerek yek bêtir ser van jî bisekinê. Û zêde yek ew nekî mesela li konferansê de cihilin ji êma xwestin yani bi Almanî axaftin kir konferans jî bi Almanî bû bi Kurmancî jî bû lê xortin li wê dibin mîsal karîbûn baştir û çêtir xwe bi Almanî îfade bikin yani rexne ji wan re hat çima hûn bi zimankê xwe yê dayikî hûn naştexlin. Ew rasta pirsgirêkeka vê ku yek çareser bike, ema wextê ku ew cihê li wê de karibê xwe bi almanî baştir îfade bike yek rê ber wê jî negire. Na rast bêjî kak birayê me yanî ew jî daxwazeke û pêwîstî pê heye ku meriv xwe pêwendiyê deyne yanî ziman wekî gotî aleteke em bêjin amûreke ku meriv karibe daxwazê xwe bîne cî. Û êla sereke zimanê me jî gereke ne ji bîr kirin weke we kerem kirî yanî di wir de qelsitî hebe û cî de em wekî me gotî me şopand yanî guman çêbûn yanî ev nasnama nû çê yanî wekî me gotî yanî qe giya dixwaze ciwana ji ji civaka vêga niha em pê mezin bûne cude bibîne an wekî de kerem kirî waneka ser koka wan hê xurtir bike yanî. Ew zelal bû an da ji wê yekê ew gihîşte armanca xwe yanî. Niha ew lêkolînê xwe jî de hewldanê xwe jî de em her tim û daîm em vê bêjin di qewlik me de tê gotin dibêjê her dem her deme bi demê re û her deme bi Xwedê re. Yanî em dibêjin gerek em gora demê hin wextê ku îmkan û derfet hebe yek karê xwe û civaka xwe pêşêxê Yek tevî xwenda xwenda xwendinê bibe, xwendewariyê bibe, yek bi wekî va bibe pîspor, yek gora demê gerek herê. Lê yek gerek ji bîr jî neke, yek gora Xwedê jî herê. Xwedê jî çi ye ji bo me Êzîdî ya? Yanî taybetmendiyê me ya ê ku bav û kal û dê dê kalê me ji me ra digotîn em wan jî biparêzin. Ji ber wê ki em vê baweriyê de ne ku wî şiklî em nêzîkî civak û cihilê xwe bibin ê ê baş bê û em wî şiklî jî nav endamê xwe jî da yanî em nav endamê xwe jî da wî şiklî em her tim tînin zimên. Saet xweş em vegerin ser berhema we basa berhema kir we di berhem çap kirine. Niha ji bo wergerandina kek Birahîm yanî wekî akademîkarên êzdiyatiyê yanî êzdînasînê Hûn dizanin mesela bi sedan gotar û em bêjin berhemê pêwîst li ser êzdiyatiyê di zimanê xerîb de hatine hatine parvekirin, hatine weşandin. Pirsa min ew e yanî ji bo wergerandina berhem, tomarkirin û parastina çavkaniyên Êzdiyan çi xebatê we hene Kek Îbrahîm bi wekî GEAM? Wek hûn got yanî em çapemeniyê tiştê ku em çap dikin bi rasta di wê dê de belkî em kêmasiyê bînin zimên çapkirina giya bi piranî bi almanî ya yanî ji bo wergerê jî yanî wergera zimanê dayikî jî heta niha belkî me ew qels hiştiye ez wê jî wek rixne ez tînim zimên. Lê weko cenabê we jî kerem dikir ji bo pêşerojê jî ê gelekî pêwîst bê go lêkolînên go tên kirin, tiştê go bên çapkirin bi ziman jî bê bi zimanê dayikî jî bê girêdanê û ser wê yekê jî hewldan heye. Bi taybetî jî yek karê bêje dema Yanî îmkan jî çêbûne. Mesela KI'yê de Künstliche Intelligenz de îmkan hene bo werger jî bi şikilkî hê rehettir jî karê bê ewkirinê. Ev jî ji bo pêşerojê kar û barekî giya. Pêwîst e keko yanî ew dîroka me ye veşartî wekî te kerem kirî çawa te dest pê kir jî gotî yanî bi destê de Der û dorê me hatiye nivîsandin ji bo berjewendiya xwe nivîsandine. Bes em zêde derve derkevne derve em bêjin roj a rojava be û heke rojhilat be yanî gelek camêra jî serê xwe pê re êşandî ew koka êzdiyatiyê parastine. Ez wek nivîskar û lêkolînerekê êzdiyatiyê gelek wê Wê kêmasiyê dibînim ku em nikarin berhema bibîn, wan berhema vegerîne ser zimanê almanî be, zimanê kurdî be, zimanê dayikê be wekî gotî û min nêrîna min armancek ji armanca GH jî ew e çawa te destpêkê de gotî û ji wan berhema re bibe alîkar û ji bo ciwanê me wan jî dîroka xwe nas bikin. Yani ji xeynî gotinê dê û bava û zargotinê bes hinek tiştê me nehatine parastin. Em jî wê daxwazê dikin giya jî ber wê yekê tomar bike. Kek Brahîm ji bo GA'yê yanî vêga perwerda akademîkarên êzdî yên olî heye yanî di nava standart kirina ku kapasîta ku olî yanî wekî akademîkerê êzdî bilind di medreseyê bilind de di unîversîte de ew hewildan hene yanî hûn pê nasin kesê wisa li ser perwerda êzdiya têne perwerdekirin û pêwendiya wan re hene keko. Niha giya bi xwe perwerda olî unîversîta be ya ji nav xweyî de bê tişkî wilo nina û ez bawer dikim ev karên taybetî ê olî ne ê giya jî bê go lê giya karê li ser konsepta û konseptê wî şiklî bê ew kirin. Mîsal niha Proja ku kijiya giya ku niha pêşerojê jî de ez bawer dikim em ê hêdî hin hûn û em ê diyar jî bikin. Em dibînin ola êzitayiyê olika wek wek alman bêjin bê olika orala yanî bi devkî hatiya belakirin û her tim û daîm bi devkî hat hatiya hazekirin û wî şiklî jî hatiye belakirin. Lê li vê derê li diasporayê taybetî ve 50 salê me li vê dê çêbûn em bînin ku hêdî ew tiştên ew taybetmendiyên me jî hin hûn û hûnda dibin çima ji ber ku tiştê ku mîsal îro bîra min de bê salek di belkî ji ew tiştê ku bîra min de sedî 10 ez hûnda bikim salek di 10 di hûnda bikim wêdî em gora demê em bigihin dereca kikê Ku ew tiştê ku me nenivîsî, ew tiştê ku me li vê derê me nekiriye pirtûkik, hêdî hunda bibe. Ji ber vê yekê konseptik taybet lazim e. Konsepta çûna olika bi devkî herê olika nivîskî. Ji bo yekê jî konsept lazim e. Konsept jî ê çawa be? Konsepta wê jî konsepteke hilmî ye. Ez ne behsa naveroka wê ez nakim. Yani ez nabêjim ge ê bêje bê sed û hedê me ev rast in û ev ne rast em ê vê bêxinê ya jî em ê ne vê bêxinê. Ew geya wî karê cem xwe nabîne. Ew bêguman ilekî li oldar oldarê hebin lê însanê ku bi olê jî va lêkolîn kirin û ê ku di mesela Olê de pîspor in ê ku zanibin û çêkin hene lê gêya karê di rêya hilmî de konseptê çêkê. Çawa bi çi şeklî yek karê vê konsepta ku yek ola devkî derbasî ola nivîskî bibe. Li vê derê de têklî vê ku bên danîne. Têklî misal li vê bi gelek deverên ku vî karî jî ve mijûl in ew akseptansa wê jî vê ku hêdî bê standin. Saet xweş ji xwe armanc jî ew bû ji pirsê yanê niha mesela wek giya ez bêjim derfetê we xwendina we zanîna we têrê dike ku ûnwan wê perwerda êzdiya bi akademîkarên êzdiya jî bine naskirin ne tenê ilimdar wekî Giya mesela bi dehan ez dibînim xortê me ji kir bi xwendina xwe bilind dikin û keçê me wisa û ji wan re jî wekî te dîtina min perwerda olî anî zanistiya konsepta olî ku destê wan de hebin ew dikaribin xwe pê bine naskirin û berdewam bikin bine zarokê xwe em bêjin nûşê xwe nû. Baş e Kek İbrahim derbasî pirseke din bim. Yanî ba we giya wekî giya giringiya bikaranîna peyva êzdî û redkirina termê yezîd yanî ye yed yê tê nivisandin. Û çawa dibînî yanî ev bi xwe jî ne şaşîtiyeke akademîkare ye ku li ser vê nasekinin ku wekî çawa me got basa nasnameyê dikin Her kes bi nasnama xwe bilind serbilind e, her kes koka xwe serbilind e. Ev bernavkê me vekirine hûn çi dibe çi li ser vê cûdetiyê çi difikirin wekî giyan hûn dixwazin ku em bigihîjin standartekê navekî me standart heye û li dijî wan kesê ku ev peyvên ji armancê xwe derxistine û bo berjewendiyê xwe derine û xizmeteke wisa heye an nake ku. Niha ser terminosa em bi êzîdî ya jî yêzîdî ya jî êzîtayî ya jî yêzîtayî ev dema zû da hê giya li ser wêkê biryara xwe da û vî şeklî jî anî zimên. Em wekî giya dibêjin Ji bo ji bona ku em pêşdaraziyê yanî Vorurteil Alman bêjin em li vê derê hemberî civakê em rakin ya yekê nivîsina Ypsilon dîtina me de ne cihê xwe de ya. Li vê derê de wextê ku tu bêjê tu bî Yêzîdî li wê derê otomatîkmen tê li wê derê Êzidî bin mihawîr tê bi girêdanê. Ya di duê terminusa ma êzdiya de wextê ku em bi êzidî ezda û xweda wê çaxî em êzidî em gerek wê şeklî em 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 bînin zimên. Destpêkê dan wextê ku mîsal hên jî hên jî mîsal gelekî heta êzidî wextê ku Alman binivîsin yekê dîsa fêm bike ji ber ku di medya Alman de wextê ku êzidî nû hatîne Almanyayê wextê behsa êzidiya kirin piraniya Almanya jayê nivîsîn. Hên jî mîsal êzidî bi xwe wê jayê bi kar tînin. Lê Almanya wextê ku hatîn Almanya baştir nizanîbûn wan bi wî şeklî anê zimên. Lê nayê wê mehnê ku em her tim û daîm wextê ku xetakek li dervekê hat çêkirin yek wê xetê dîsa dubare û sêbare û çarbare bike yek ji xaka wê wê xetê dernakeve. Yanî dîtina min de em êzîdî em gerek li vê derê de em ku derê jî bê em tim û daîm em êzîdî bi kar bînin û heta jî em devera ku em karibin em li wê derê de em em bînin zimên. Ez mîsak ew kikê bidim. Şefîq Profesor Şefîq Tagay sala berdî tevlî konferanskekê bû li Hewlêrê. Li wê derê konferans jî bi îngilîsî bû. Ji her şiqê dinyayê de însan pîspor hatibûn li wê derê ser ser êzidîtayê referat çêkirin. Şefîq jî li wê derê ew kirin. Piraniyê wan li wê derê mîsal Yêzîdî ab Ypsilonê bi kar anîn. Li wê derê komîsyona wê derê Şefîq mîsal li wê de hêdî ew kir û rica dikir ku ev bi vî şiklî ne rast e û gerek bê guhertin. Hêdî hazir ji bo konferansa di duê got çêbibê ne wa. Li wê derê komplet termînusa wê guhertin. Hew behsa Yêzîdî dikin, hêdî behsa Êzîdî dikin. Yani wextê wek herê deverkê û li wê de tizanibê xetak li ser ola te haya, ser parçak ji nasnama me ya. Niha wextê ku dibêje tu bê tî Yêzîdî ez xwe tê de nabînim. Got bêje tu bê tu êzîdî ez xwe tê dibînim. Yani ji ber wekî wextê ez bibînim got li vê derê nasnama min ne rastî tê nîşandan hêdî gerek ez lê xwedî derkevim û ez himberî wê derkevim. Em spasiya keke Şefîq Profesor Doktor Şefîq Taxayî dikin û silavê xwe jê re pêşkêş dikin ku ew berevaniya ji xwe re kiriye û ser em jî pê serbilind in û armanca pirsê de jî ji xwe we gelek zelal dervekir. Hêvîdar in ev komal û komelê me ku hêja wan şaşitiya dikin, ew nivîskarê me, ew rewşenbîrê me, ew zanê me Van peyvê we bibihîzin ke ku wekî akademîkerê Êzdiya û min ji wan re bibine pêşeng û riya wan wekî gotî te weke gelek zelal daxwanê kirin. Baş e kek Îbrahîm. Em dibînin ku giya sosyal medyayê de ne gelek aktîf e. Gelo sedemê vê çi ye yanê? Niha berî her tiştî me niha malpera xwe me nû kir. Yanî ê ku bixwazin karin pêşerojê hene ser malpera giye yanî piştî 12 sala 13 sala me êdî malpera xwe guhert hebkî moderntir kir. Sosyal medyayê jî de giya di Facebookê de û di Instagramê de heye. Lê Niha sosyal medya birayê Kemal mamoste hêja wek şûrekî di ewa yanî di aliya. Başbûnek xwe jî heye bêguman yek karî li sosyal medyayê de hêdî perwerde bidê nasdar yek karê ser ol ola êzdayê hêdî lêkolîna çêkî û bidê hafî milet bikê. Lê bilheksê wê jî mixasin çê dibe û nexasin va salê dawiya de rastî hêdî ola êzidî û êzidayiyê di sosyal medyayê de bi şeklekî înflasyoner hima êgo hebkî ew bike ê teq ê sosyal medyayê veke û behsa ol û ola êzidayiyê bike ê behsa gelek tiştê bêwate bike. Û li vê derê de em bi giranî rastî sosyal medyayê bi kar tînin. Em naxwazin hêdî karê xwe, xebatê xwe li vê derê sosyal medyayê de bi şekilkî înflasyoner û erzan bê ewkirinê. Pêwîstiya xwe heye û bêguman ji bo ciwana jî taybetî Instagram ê pêşerojê de hê muhimtir bê. Hêdîn yextiyarê wek me belkî hê di Facebookê de zêde bişopînin. Lê ciwanên me ê pêşerojê de bêtir di Instagramê de ê aktîf bin. Li wê derê de yek Instagramê sosyal medyayê bêtir û baştir ez bi yek kar bînê ê ê cihê xwe de bê lê ew jî gerek di bêzênê de bê yanî sosyal medya jî gerek hebkî kontrola mirov dernekeve. Ji wê yekê me got daxwaz jî barke ji ba civatê jî daxwaz ew e ku wekî gotî akademîsyen û akademîker zane û rewşenbîrê Êzdiya jî ji vê dema ku wek berî nihate gotî dem demê re her dem xwedê re ji vê demê fêde bibîn yanî di van medya de wekî niha em kerem dikin mesela ez spasiya çarpel medya dikim ku eva dora 50-60 bernameyê wiha em camêrê weke we zane û elemdar û wekî gotî civaknas em tînin û derdê civakê didine weşandin yanî daxwaza me ew bû ku mesela ev karê hanêka akademîkarê me wekî te kerem kirî em nefşê kevn rabin û ew jî bi akademisyen û bi rêk û pêk weke xelkê perwerdê û heta gelek mijarê medyayê jî hene wanêka min e naskirin hêvî dikim ew konseptek jî li ba gêya were destpêkirin. Kek Îbrahîm yanî me got Gêya çiqasî xebatê li gel sazî komelê Êzdiyan dike. We got me qala nas qala hevkariya navteweyî re kir. Spas kim kekê me Profesor Doktor Şefîq careke dinê bersiva sê çar pirsê me hate dayîn yanî ez ê wan nekim. Lê ji bo xebatê we li gel sazî û komelê Êzdiyan çima pêş nakeve an heye gelo em pê nizanin? Niha giya bi taybetî ez karim bêjim bi her komel û malên me yê Êzdiya heyî yanî problemê wê têkildariyê nine û heya jî di va salê dawiye de belkî hebkî bêtir bû. Komel û mal jî taybetî karê wan gavka jî min gotiye karekî pîroz e û ji bo civakê jî peywist e. Lê di karên rojane û ê praktîkê de ez bawer dikim ev bêtir hêdî karê komel û mala ya. Lê di gelek tiştan de dîsa gêya komel û mala re yanî têkildar a bi wan re xebatê jî dike. Pêwîstî hebê jî bi wan re haziriya konsept na jî bike ser proja jî bikarin ew bikin û em dikin jî. Lê ez bawer dikim karên rojane mîsal em bêjin haziriya çarşemba serê Nîsanê ya jî em bêjin ya herêma me de haziriya batizmêkê ya jî bi vî şeklî ez bawer dikim bêtir karê komela ya û karkî pîroz jî dikin û em spasdar in jî ji bo vî karê wan û pêwîstiya xwe jî heye. Baş e hûn jî weke akademisyen êzdiya yanî giya ji bo parastin û pêşxistina çanda wekî gotî çanda êzdiyatî xebatê we çi ne yanî me çend hebayne ser ziman lê dixwazim hinekî dijî fire bikî parastin yanî weke me gotî pêşxistin Me di qala medyayê kir ji bo van xeta bo van xebatên pêşxistin û parastinê girêdana we bi nifşê nû re çawa ye Birahîm yani parastina guherandinê te me qal kir nasnameyê me qal kir hûn çawa dikarin di ciwanên êzdiyan re agadar bikin yani wekî geya û çawa dikarin wan agadar bikin ku di warê akademîk de aktîv bibin. Niha giya halên hazir dor 200 endamê xwe heye ê akademîk. Li wê dê piraniya wan ciwan in yanî nifşê nû hatine, nifşê ku nû ber akademiyê siyê de diçin an jî bûna akademisyen. Li vê derê de taybetî ji bo vî nifşê ku niha heyî ez xwazim vê bêjim. Geya gerek alîkar bê, di nav geya jî de mîsal networking hebê, di nav endamê xwe jî de ji bo ku ew endam hîn bibin û karibin mîsal nav civakê jî de xebatê bikin. Mîsal do civîna me endama re hebû, pirs bes pirsa me ew bû hûn wek endam ji bo pêşeroja civaka xwe, ji bo pêşeroja geya de hûn çi daxwaz dikin? Ta em înformasyona em bigirin û gora wê kê em karibin plan û projeyê xwe êdî em hereket bikin. Yanî ev di navxweyî de ji bo giya lazim e û giya dike. Lê xey ji wê jî ji bo ji bo ciwana jî ez bawer dikim bêtirîn konferans û civîn bên çêkirin. Li vê derê de yek bêtir programê telebiya yek kar bê ew bikin. Ew giya mîsal stipendiyên programek wê hebû. Bi taybetî nizam bi xwedê çiqas bûn lê ez bê dor 70 80 xwendevanên ma Êzidî ye ê got taybetî Şingalê li welat Şêx wan a dijîn. Li wê derê mîsal xwendina xwe ji bo ku bike me alîkariya aborî û wekî din jî me ji wan re ew kir. Vî şiklî yanî giya xwazê bêtir pêşerojê de aktîf bê. Ji bo em bêtir xwendin ciwanê xwe nêzîkî xwendinê bike. Ji ber ku ew her xwendin xwendevankekî me akademisyankekî me çê bibê ew ê bibê wek bo çavtakekî civakê ji bo ji derva. Bi wî şiklî em dixwazin ew bikin. Lê daxwazek min vê va girêdayî ji komel û mala jî heye birayê Kemal. Niha Li welêt em ê bêjin laliş heye, li wê derê cihê miletê ku herê herê lalişê ziyaretiya xwe li wê dê bibê tuhaf bibê. Îmkanê her kesî nine. Em rastî jî em wextê ku em bînin zimên hêdî piraniya Êzîdiya piştî li Kurdistana Başûr li vê derê jiyan dikin. Ji ber ku li vê derê jiyan dikin û jiyana wan jî tê xwe kirin ku hê demdirêjî ê ê dewam bike. Peywîstî heye ku komel û mal bi hev re mîsal li vê derê. Yanî dîtina min de li her bajarî ku gelek êzidî lê ziyaretgehek bê çêkirinê. Yanî em ser mesela ziyaretê jî em vaya ev salkê du sala em ew kin û wil qasî em behsa wê me ew kir ev kar û xebat dîtina me de komel û mal karin ew bikin ji ber êzidî li devera ku lê dijîn ê alîkar bin jî ji vê dêra. Gavka jî me got me got Civaka Êzidî civakeka xîretkêş a. Yanî em hûn qasî em civaka xwe em qels nebîn rastî. Yanî civakeka gelekî xîretkêş a û ê wî xîretê jî bikişîne dîtina min de. Belê belê saet xweş ew daxwaz heye. Te qal kir ji bo yekbûnê bêj navendekê agadariyê te ser wê peykerê ku bîrdankekê yanî ji bo jenosîda Êzidiyan li Almanya bê avakirin û ew jî bek wekî bersiva pirsa bersiva te agadariya te ji wê tiştî heye kak Birahîm yani ev li ku derkê ma çima hûn wek ya nikarin têkevne navberê van mal û komelan hûn zêdetir pêwendiyê we bi akademîkeran re hene bi parlamenteran re hene wek em dibînin û li unîversîtan e hûn çima wan mal û komela mecbûr nakin û Almana jî ne tenê mal û komela jî bila ew bîrdanka jenosîda Êzdiya li Almanya li şûna ku li her herêmekê li tevaya Almanya wekî bi ciyekî pêk bê hûn ji bo wê xebatê dikin an na kak Birahîm? Ji bo wê prosesê giya nav prosesê de bû û destpêkê jî de nav da ew kirin vaya em wek giya me got me got em mesela praktîkê de wextê ku pêwîstî çêbû em karibin li vê derê de di meselê de alîkar bin û di mesela konsept û her wiha lê karê praktîkê li vê dê Birayê Kemal karê praktîkê niha em va mesela cihê bîrangehkekê An jî em behsa bîrangehê jî nekin em behsa ziyareta em bikin yanî li vê derê. Ew potensiyal êzdiya re heye û li her devera komel û malên me êzdiya hene. Li vê derê kêmasiya herî mezin yanî ber berpirsên komelê me li vê derê rexne mûlqasî zêde ew negirin lê rexnakeka biratî Ez xwazim li vê derê ew bikim. Komel û malên Êzidiya li vê derê her komelik komela di wek konkurensiya ji xwe re dibîne. Ew ne cihê xwe de ye. Yanî komel û malên Êzidiya li Almanyayê li vê derê her komelik ê bêjê be ez der û dora xwe çerçeve xwe û endamê xwe de ez vê dê hema wekî din li komel û mala bajarê di çi tê bû min wilqasî eleqedar nake. Yani li vê derê hê potansiyelek mezin heye nebûnina Birayê Kemal. Rastî jî potansiyeleka êzdiya li Almanyayê gelekî zêde heye. Wextê got bînê ba hev. Lê wextê got wê potansiyelê tê neynê ba hev, ew potansiyel her yekî bi serê xwe ve tê hêz nake. Ji ber wê hêvî û daxwazin ew e yanî ez bawer kim wext hatiye ku hêdî êzîdî komel û malên êzîdiya bi şikilkî dilkî ferah karibin hêdî civînkekê çêkin li vê derê hewlda gelek hewldan çêbûn mesela dexfa bantê û sentral rat û tiştê wilo de yanî ew siyasî nêzîkî hev bûn ez wê hêviyê dikim ku yek li vê derê bê ba hev her kes ber taybetmendiyê xwe li cem xwe bihêlê lê himberî hikûmeta Alman taybetî Li vê derê yek bi yek dengê kar bê ok. Yani problema vê vê navenda ku behs kin jî çi ya? Li vê dê de û seban va sedema ku GEA'yê jî hepkî xwe ji nav derê xist. Alman dibêjin bê bi yek dengî biaxivin, bêjin bê me bi yek dengî hûn çi bixwazin em jî em ê li vê derê bi yek dengî em ê alîkar bin. Lê ew dibînin li vê derê yekdengî çênabe û çênebûye û mixabin jî cihê xemgînî ye ku her tim û daîm tiştê ku karê me li vê dê qels ke û nahêle ku em gavkekê berî gavkekê de em bavêjin ev mesela ez dikarim halo jî bin ez ev mesela ez eziya nav komel û mala de ya. Yanî ev ez ezî heta ku hebê bawer bika bi Êzidî li vê derê li Almanya hêdî em belkî nikan darkê jî şîn bikin. Ji xwe pirsa min jî ew bû birê Birahîm yanî min got weke weke akademîker, weke rewşenbîr, weke zanê êzdiya mesela niha weke kekê Şefîq Texayê weke bi dehan kesê wisa nav we de hene mesela cenabê te civaknasekî mezin e li gorî em dizanin bi dehan xwendevanê we yê doktor hene mihendis hene yanî Hûn jî ji alê xwe ve hûn wekî ser vêka te kerem kirî bi ser wan ve bên û rêbertiyekê bikin, belkî ew jî karibin bi ser xwe ve werin û ew kêmasiyê me bêne rakirin. Kek Îbrahîm berî ku em hene mijareke din ê em berî ku em navbirekê bidinê temaşevan û guhdarekî me ji Bakurê Kurdistanê Doçent Doktor Ahmet Aktaş silav û rêzê xwe pêşkêşî wî dikim. Ew ê pirsek pirsekê ji me re şandiye. Bi destûra te be ez ê wê pirsa wî pêşkêşî te bikim. Kekê me Doktor Ahmet Aktaş niha wekî gotî akademîkar e û pirtûkeke wî jî heye bi destûra te be ewî pirs şandiye ez ê pirtûka wî jî şanî bikim bi destûra we be. Ewî bi xwe jî ev pirtûka li ser diaspora êzdiyatiyê nivîsandiye û em daxwaz dikin ku akademîkarê me jî karibin vê berhemê bixwînin û bersivekê bidin wan vî camêrî. Ez lêborînê dixwazim telefon maşallah nahêlin. Pirsekekê doktor ev e ji bo min pirtûka wî şanî da. Pirtûk nû derketiye bi rastî hêja nû hatiye gihîştiye destê min. Hêvî dikim ji bo êzdiyên diasporayê gelek gelek mijarê taybetî niha me hinek pirsanîna jî nav de ne. Pirsa wî ev vêga dibêje, pirsa min ev e, wekî Yekîtiya Nivîskarên Êzdiyan hûn di mijara avakirina platforma hevpar de ku dê derfetê bidin danûstandin û pêwendiyên di navbera nivîskarên êzdî û wan nivîskarên ku li ser li welat in cuda li ser êzdîtiyê xebatên akademîk dikin û pirtûka çap dikin çi bike û her wiha projeyên hevpar pêk bînin çi cure çalakî û xebat we hene? Bi rastî pirsakekê me Doktor Ahmed Aktaş gelek dirêj e. Tu dixwazî careke nê bixwînim Kek Birahîm? Ji bo pirsa doktor? Belê. Berî her tiştî. Têgihîştî ez bixwînim careke dixwazî. Nerem ewa wî me ew hat fam kirin. Silav û rêz ji bo birêz Doktor Ahmet Aktaş. Pîrozbayî ji bo pirtûka wî ya ser diaspora Êzîdiya û li ez bawer dikim pirsa wî ser wê kê bû her çiqasî têkildariya giyayê ji bo kar û xebatê nivîstiye û yekîtiya nivîskarên Êzîdiya nizame li ku derê ya ew heye an na? Yani ez barim ew ê dişûna Yekîtiya Nivîskarên Êzdiya Yekîtiya Akademîkarên Êzdiyayê bi kar bianîna ez wisa Ha, belê, belê, belê. Yani ha ji bo ji bo li vê derê ez karim behsa mîsal di bera ku Êzidî jê hatîn ez karim kurtasî ser wê ew em bêjin behsa Tirkiyê bikim û têkildariya Giyan îsal mîsal li Unîversîta Şirnexê me hazirî kiribû ji bo sempozyumka mezin li Unîversîta Şirnexê. Ew hêdî îsal çê nebû bes me avêtiya sala pêşiya me de li wê derê mîsal haziriyê vî şiklî bê ew kirinê pîsporên ser ola êzidayê ên êzîdî û pisporên ser ola êzidayê ê xeyrî êzidî taybetî kurdên misilman in an jî tirk in ê ji Tirkiye taybetî li wê de platformkê bê çêkirin mîsal li wê platformê de hêdî minaqşa li ser ola êzidayê bê ew kirinê û bi wî şiklî em xwazin hin hûn û li vê dê de platformkeka lêkolînê û danûstandin û guftugoyê em çêkin. Ji xwe ew dîtina em de gelekî muhim e. Ji ber ev tiştên hûn tên serên Êzidî ya wextê ku nav xwe tenê de em meselê zelal bikin ew tenê ne bes e. Yanî vê ku em der û dorê xwe jî em li vê derê de em em bi wan re bikevin têkiliyê de însanê baş jî hene, yanî însanê xîretkêş jî hene, ê ku sej Êzidiya jî dikin hene, ê ku xwazin ku ev ol bimîne jî hene û însanên wek cinabê Doktor Ahmet Aktaşî. Ku li vê derê karin alîkar bin ji bo me cihê kêfxweşî ye û em spasdar in. Saet xweş ew bi xwe jî kekê me Doktor Ahmed Aktaş jî li Üniversiteya Sêrtê belkî bi xêr hev û dinê bîn bi xêra vê bernameyê pêwendiyeke çêbe em ê dilxweş bibin. Ez ê kêfxweş bim. Wala berî deheyva deheyv çê nebû ji berî şeş hefteya ez li Sêrtê bûm min zanîbû ez ê biçûme cem. Awa te vê neqle ser re derbas nebî. Yani gelek camêrês in. Saeta we xweş ew karek pîroz e û dikin em silav lê dikin wekî nivîskar û rewşenbîrekî êzdiyan. Ji xwe berî vêga armanca pirsê me jî ser wê yekê bû nav danesîna êzdiyatiyê di nav netewî de. Yani ne tenê di nav êzdiya de nav tewî de gelek girîng e be kek Birahîm. Ez bi destûra te be ka em mêze bikin îro temaşan û guhdarê me çi silav û rexne ji me re şandine an jî pirsê kekê doktor ji me re şandine bila temaşevanê me jî were ser xeberdanê. Ez bêdekê berdime ser xamawka xwe piçûk bi destûra me. Ez dibînim ku li virê Belas Turkî silav û rêz mamoste bernameyeke serketî ji bo we dixwazim spas dikim xanima rêzdar serçava hatin. Belê di wê derkê xuya ye ku pirsê zêde jî nehatibin baş bû kekê me doktor jî şand û bi rêzdar Belas Turkî jî ji Gurcistanê ye Ibrahîm eger rêya we cûr dûr ve ket Ew jî pêşkêşvaneke radyoyê ya Gurcistanê ye, Dengê Ronayê û ew ê jî silav û xilamê xwe ji bo wê yekê ji me re şandin. Em dikarin wekî gotî çend pirsê din ê berdewam bikin heta nekî belkî hinek temaşevan û guhdarên me ku pirsê wan bêne bîra wan bên ba me. Baş e. Me nedixwest lê kevne nav mijarê baş e ku em ê ser derbas bibin wekî gotî pirsgirêkeke me civakî hebû em ê wê derbas bikin. Giha zanîn bîr û derfetên êzdiya çawa bi hev re girê dide me qala wê kir. Niha projeyê wê girîng hene we qala Şirnexê kir wekî din çi projeyê we hebin kekê Birahîm Kerem ke Ji bo ku êzdî jî nas bikin akademîkarê wan çi dikin yani em hêvî dikin hinek agadariyê baştir bidin me an jî pirsek bi wê ve girêdayî çima giya heta niha nikariye enstîtûteke zanistî ava bike. Ez ê pirsa we pêşî ez ê ew bikim. Yanî weko me anî zimên ji xwe ev mesela ku em wek giya bixwazin sala ku bê bêtir têkildariyê xwe bi unîversîta re ê ku êzdî lê em çêkin. Li vê derê têkildariya me bi unîversîteyê li Başûr hene. Li wê derê konferans wana tên çêkirin. Her wiha bi ya Şirnexê re konferansê bê çêkirin. Ji bo wê li wê derê devera ku êzidî jê tên yek rastiya êzidayiyê jî li wê de bîne zimên. Yek li vê derê karibê rastî yan bibînin ku êzidî jî ne weko wan êzidî nas kirîne ya jî wek ku ji wan re êzidî hatiye nasîndar. Xej wê jî gavka min anê zimên yanî proja KKG ya ku niha di pêşiya me de di mesela konsepta ola êzidayî çawa ji olika devkî em bibin olika nivîskî. Ew konsept ê alîkariya Vatîkanê mîsalê çêbibe ji ber ku li wê derê jî prosedûra vî tiştî yanî tu nikarî mîsal wextê ku mîsal tu bêjî ez ê bigihim konseptkeka ku pirtûkeka olî û ji wê pirtûka olî hêdî bê vê pirtûkeka pîroz prosedûra wê jî heye bi wê ve girêdayî Em nav nav hewldanê de ne û her wiha em haziriya konferansa xwe heştemîn dikin. Ew jî ê hê ne diyar diyar nebûye li ku derê bê. Me pêşî hewldan kir ku em li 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 Hannoverê li eyaletê li cihê hikûmetê em çêkin li Hannoverê. Ew halên hazir çênebû em hê li ser wê kê em ew kin konferansa xwe heştemîn em çêkin û her wiha giya aktîf e yanî li gelek devera de mîsal civîn çêbin unîversîte bakin ba me endamê me ê birêvebiriyê de li wê dê tevlî dibin. Li rasta nav civaka Êzidî de belkî wilqasî zêde neyê xwekirin lê misyona giya jî ti armanc û hedefa em cem xwe dibînin ku giya bêje jekî Êzidî re bêje bêtî Êzidî ye ew Êzidî zanê ku Êzidî ye û kar û komel û malê me ji xwe di nav xwe de wê xebatê dikin. Ya ma muhima ku em Êzidayiyê ji xeyrî Êzidiyê re bidin naskirin ku Êzidî li vê derê te ew jî fêm bikin sedema ku cenosaydê komkujiyê ku hatin serê Êzidiya çima hatin serê Êzidiya sedema wê çi bû yanî yek li wê derê xwazê hêdî bêtir bibê dengek ji bo Êzidiya xebat û kar û xebatê Êzidiya bêtir bi wê ve girêdaye û mesela înstîtûyê jî Bi rastî di destûra giya de wextê ku me giya 2012 de me damezrand di wê dê de hinkî me di destûrê jî de nivîsî ku em wek giya em înstîtûtkekê êdî em çêkin. Mixabin êdî 2014 êdî komkujî çêbû, cenosayd çêbû ya ya sisê meha heşta 2014 û wek her komel û mal ê me Êzidiya em jî bi sala rastî hêdî bi mesela komkujiyê û cenosaydê bi girêdayî bûn û niha ev mesela înstîtûtê hin hûn û dîsa kevê rojevê li cem giya. Va salê dawî hepkî êdî yek ji hedefê xwe yê destûrê dûr ketibû. Belê, saet xweş kek Brahim ji xwe armanca pirsa me jî ew bû yanî na berê jî me got xwendevanê me gelek in şikir û zanê me gelek in di unîversîta de yanî kar û xebatê wan ê ka ji bo zimanê û êzdiyatiya em bêjin kurdî zimanê derzikmakî ji bo pêşxistina olê wekî çawa me pirsîn berhemê yan berhemê perwerde kir perwerde ji bo me gereke pêwîst e hêvî dikin giya destê xwe bavêje wan proja jî ez wisa bawerim ez ê bigihîşme dawiya bernama xwe kek Brahim peyama we ji bo peyama we ji bo civaka Êzidiyan bi taybetî ji bo ciwanan çi ye ji kerema xwe tu wê jî kerem bike û dora em ê hêdî hêdî bernameyê bigirin. Ya ji bo civakê dixwazim bêjim li vê derê li diasporayê hêdî tedî perçakek ji nasnama nima ziman a û ziman jî perwerda zimên jî malê de dest pê kê. Niha wextê ku zarokên me li vê dê bin tên dinyayê mezin dibin êdî bin şeş heft salî diçin diçin dibistanê zimanê Almanî bê zimanê Îngilîsî bê Fransî bê her çi jî bê ji xwe yê bihelmin wa zimana. Ema wextê ku berî ku yanî dest perwerda xwe dibistanê bikin em hêvî û daxwazê ji malbata û civaka xwe dikin ku di wa salê awil de Heta ji wan bê gerek zaroka bi zimanê kurdî, bi zimanê dayikî wan perwerde bikin. Ji ber ew salê ku destpêkê de hûnda bûn, hêdî ew zarok zor ê wa salên hûndabûyî dîsa karibê wextê ku helwestê ku çêbû ku bêtir bixwaze zimanê xwe yê dayikî ew bike, bi helmê hêdiyê zor bê. Ji ber wê kê ez hêvî dikim ku civak bêtir Bêtir ser mesela zimên de bisekine. Wextê ku ziman ew bû bêguman kultur û çend û taybetmendiyên ola me jî ne. Daxwazek min jî taybetî ji ciwana heye û ciwanê ku xwe perwerde jî dike û ciwanê ku perwerda xwe jî de serkeftî bê. û em bêjin bû textor bû endezyar bû em bêjin hiqûqnas û her wiha di karê xwe de î pêkhatî bê gerek ti cara ev xwendevan û ev ciwanên me ji bîr nekin çima ev îmkan û ev derfet ket destê wan. Sedema ku hatin Almanyayê ji ber ku Êzidî bûn. Sedema ku mecbûr baz dan. ji ber ku Êzidî bûn. Sedema ku li vê derê heq standin ji ber ku Êzidî bûn. Sedema ku li vê derê heq standin û karîbûn vê de bi heq û hiqûqa vê derê xwe pêşîxin ji ber ku Êzidî bûn. Sedema ku îro bûn textûr û ji îro bûn aboqat û her wiha ji ber ku Êzidî bûn. Ji ber wê kê di dîtina me de birayê Kemal her cihilikî ciwankekî ma pêkhatî û jêhatî jî bê dîsa dîtina min de dendarê vê olê ya. Gerek ti cara ji bîr nekê ev îmkan û derfetê ku ketî destê wî ji ber çi ketina destê wî û hêviya min ji wa cihila û ji wa civana ya Go ez bê yanî her cihil û ciwankî me ber xwe perwerde bike. Ez yanî ber pêkhatî bê, ber bibê her tişt yanî ber bibê profesor û doktor û ber bibê aboqat û hakim û qadî her em ê gelkî kêfxweş bin. Lê vê textoriya xwe, aboqatiya xwe û nizanim pisporiya xwe ji xwe tenê re nehêlê. Ji ber wextê ku te ji tenê xwe ji tenê re hişt û ti fêda civata te jê çê nebû, dîtina min de vala ya. Yanî wextê ku tu piştî ku tu ji vê civakê ev qat tişt sedemê ku tu ji vê civakê te ev qat tişt te girtin, gerek te amade jî bê piçikî ji vî hebûna xwe jî tu vegerînê tu bidê vê civakê. Yanî ev ewa min ji bo ciwanê me ya. Û ya sisê jî taybetî ji bo komel û malê me enî em gelek cara jî me bang kiriya ez dîsa ez ê dibêjim komel û malê me êziya li Almanyayê xwedîhêz in îmkanê wan jî hene hêdî xwe nêzîkî hevdi bikin hêza xwe bigihînin hev. Em li vê derê bêtirî 300,000 Êzidî çêbûne. Wextê ku li vê derê li Almanya 300,000 Êzidî karibin xwe organîze bikin, karê himberî hikûmetê û himberî dewletê jî bêjî bihişînin em jî hêzik in li vê derê û em jî karin vê hêza xwe gelek tişta em gelek rexadan bibin. Hebûnek me heye, hêzik me heye, vê taybetmendiya me qebûl bikin, em jî em perçakê ji vê ewê ne biheşîne. Niha em do mîsal Deniz Undav xortekî Êzîdî ye, niha tîma Almanya de dilîzê. Do lîska wî ya awil bû û serkeftî gol jî avêtin û alîkar jî bû ji bo ku hevalê wî jî gola bavêjê. Yanî Êzidî li her cihê civakê de li Almanyayê yanî li siyasetê de, li aboriyê de, di sporê de, em bêjin di Wissenschaft de, di lêkolînê de, di her devera de cih girtîne. Lê hêvî dikim hêza xwe bigihînin hev, bibin yek deng ta em karibin hêdî hemberî hemberî Almanya jî û heta hemberî dewletê ku em jê hatin jî dê em karibin tesîra xwe wan bikin. Wextê ku çar pênc ji me ji ber xwe herin dehwa heq û hiqûqa Êzidiya li dewleta Tirkiyê bikin ti wata xwe nina. Lê li vê derê wextê ku mîsal Êzidî bi yek dengî karibin bêjin bê civak jî li pişta va komelaya û mal jî pişta va komelana akademisyanê wan jî pişta va vanin Êdî yek karê bi wî ewî jî yek karê tesîr li gelek deveran bike. Lê mixabin em hê ji wê dûr in û hêvî û daxwaza min ew a dîsa ku hêdî ev komel û malên Êzidî ya hebûna hevdu wek konkurensiya nebînin. Yanî wek her malika me heyî mala me giştaya bû çavên lê biheşînin. Tiştê ku ez karim bêjim ev e birayê Kemal. Dest xweş gotin gelek pîroz in. Spas dikim ji bo hişyarî û şîret û bersivên ciwan ku bi kêrî civata me tên. Hêvî ji Xwedê û Tawusî Melek û hemû xas û babçakê me jî weke êzdiyekî dikim ku ev pirs û bersivên ku cenabê we îro li virê pêşkêş kirin ji bo pêşxistin û parastina êzdiyatiyê û her wisa hemû pêkhatiyên Kurdistanê bibine alîkar ev nêrînê we û ez bawer im di dawiyê de nizanim ew ke qet silaveke me hebû ke ji rejiya me eger tune be ez ê êdî bi destûra we ha kekê me Simiko yek dudo dudo Kurd Êzidî Alewî hem em hemî yek xwîn in û koka me yek em bira ne. Baş e saeta we xweş. Em wisa gihîştine dawiya bernama xwe kek Ibrahîm û dawiyê de ez jî dîsa spas dikim ku cenabê we wextê xwe ji me re veqetand û em spasiya karmendê Çarpel Medyayê jî dikin. Ewan jî ev derfeta wekî êzidiyatiyê, parastina êzidiyatiyê dane me, mala wan jî ava û ya we jî ava û bimînî nav xêr û xweşiyê de temaşevan û guhdarên rêja. Gelek spas, dem baş, êvar baş.